Şehîd xwediyên dilên pak û zelal in ku ji bo jiyaneke azad û birûmet ji gelê xwe re biafirînin canê xwe feda kirin. Belê guhdarên hêja û delal, guhdarên Radya Urkêş FM, em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê li beramberî we ne. Xeleka me ya îro li ser jiyana şehîd Mihemed Amûdê ye. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Nav û paşnav Mihemed Es'ed, navê dayikê Hedla, navê bav Siûd, cih û dîroka tevlîbûnê Amûdê 17 Gulana 2018, cih û dîroka şehadetê Dêra Zorê 25 Adara 2019. Ji bo em bêhtir li ser jiyana Şehîd Mihemed nas bikin me berê xwe da malbata wî. Li ser tevger û zaroktiya Şehîd Mihemed dayika wî wiha axivî. Ez Hedla ez ca Şehîd Mihemed im. Wala zaroktiya gelkî cirawî xweş bû bi xwedê, bi me re û bi xelkê re baş bû. Erê wele pê mirtah bûn, hereketî wî hebûn, hevalî wî pir bûn û ji dinyê gişî hez dikir. Hereketî hebûn, wensa wî hebû. Erê wele û heta axê têxin ser çavê min de kulayî ji bîra min nare. Delalî bû me xwedî kir. Wele bi gişar baş bû. Ji xwedê xwe hez dikir, ji bavê xwe, ji me gişa hez dikir. Xwedê ji me hez dikir, diket derî dê hema hema ez difiriyam ya dê diket hundir de. Û eskeriya xwe jî kir wele em pê mirteh bûn. Dihat îcazê, qedrî wî me digirt û xwarina wî û a hevalî wî û. Wele me em bi kêf û eşq û henek û me xwarina wî dibir. Wele min digot va hindik mala em ê Xwedê biqedîn. Wele hema îcaza wî tim hebû. Û li gebeka jî her înî em diçûn bayî. Û ji xwe dorayî rûdiniştin, em pev diwenistîn heya em dihatin. Me xatir jê dixwest û em dihatin. Bi gelkî bavê xwe re bû. E, ji min hez dikir zêde bes gelkî bavê xwe re bû. Ez gelkî ez jî pêr teebîm ha. Xweyî wî jê hez dikir û wî ji wan hez dikir. Ji xwe re henek menek dikirin ba keçika min a hindir de dikir ê diçûn giş mêr kirin. Mezin bû bû xort ew vê keçikê bûn. Van dikirê tep me bilê dixist got wer ji min re hela heval mevalê min rîsale şandinê wer ji min re bixwî. Tim di bala min de ye. Hema hema dihat kêleka min xwe davêt erdê hema dihat kêleka min. Îca ana ez tim disewirînim hema ez dê bi qey bi min re ye. Ez êvarî re dikim ez bê qey va li derî ba min dikim. Giş zikriyatî wî ne. Ez dirim vê odê bi Hemed, ez têm vê hêwanê Hemed, ez têm ji derve bi Hemed. Heta ez sax bim, kulay ji dilê min dernakeve. Û bi Xwedê wextê ilmî wî hat jî ez negiriyam, ez wilo mam. Min birra nava xwe da ez qeherîm, qeherîm û xinka min ez xwe têr bigiriyam aya bes ez negiriyam. Hevalî wî li wê de li telefona bavî wî xist. Berî berî telefona wî xist, şixulê saetekê û ber mixrib. Mabû saetek ji mixrib re bavê xwe ştexilî. Ez jî li kêleka wî bûm. Got ya bo va ez baxoz im, bavî got li xwe miqate bi layê min. Got her layê min her ciyê xwe. Got erê erê zî herin. Wela saetek ket wê nabênê du me dî elm ji bavî re hevalî got wela bi Hemed şehîd ketî. Got xalo bi Hemed, xalo bi Hemed, bavî got çi kuro xalo? Got xalo bi Hemed şehîd ketî. Û min yeqîn nedikir. Elhamdulillah serê me ji ber bilind bû ne tiştî bi kêmanî bû. Û eskeriya dîfa azatî bû û serê me li bilind elhemdullah. Ew jî wek zarokê me giş wek hev in. Wele giş em giş wek hev in. Kes kesî çêtir tune. Em jî wek ê xeyrî xwe û ew jî wek me em giş wek hev in. Em ê çi bikin? Û elhemdullah serê me ji ber bilindê. Dayika şehîd bi gotina em bi kurê xwe serbilind in axaftinê xwe bi dawî kir. Niha jî em ê berê xwe bidin bavê Şehîd Mihemed ku ji me re behsa têkiliyên xwe bi kurê xwe re bike. Ez Siûdê Se'dê me, Siûd Rişad Îma Se'dê me, bavê Şehîd Mihemed im. Şehîd Mihemed ez bavê heyt zarokan me. Şeş keçik in û du lawik in. Ewil keçik dan me. Piştî şeş keçika, piştî şeş keçika pênc keçika Xwedê Mihemed da me. Elhamdulillah Mihemed da me, lawik tune bûn. Mihemed da me emrî Salek di dosya heya pênc sal bû, pênc salî Mihemed, Şehîd Mihemed ma mir. El çolê ma, ez çolê û min ser derasê Şehîd Mihemed mir bû, hevalê min bû. Biçûkanî çûk bi mir pênc salî mir ma heya emrî bû 15 salî. Emrî bû 15 salî, piştî 15 sala me ew zewican. Me ew zewican bi qîza Apî jêr xwest cayî gola û lawkê me biçûk min got na ne biçûk lawkê me ê zewacê elhemdullah. Piştî dewra xwe xelas dike 45 roja li gebeka dimîne ferizî Hesekê. Ew neqilan li Hesekê du meha li Hesekê ma min got de baş e layê min eskeriya xwe temam bike wek şêra. Madema tu li Hesekê lawkê min Şehîd Mihemed Jêhatî bû, gelkî jêhatî bû. Tiştê ji deh salî ema deh salî bok vî lawkê min din bi min re bû şifêr bû digera he. Seyarak silimanê li Hesekê piştî du meha Ferzayê hat çû Heqil Umarî. Ew neqilandê Heqil Umarî. Ê min dî cakê hat îcazê got wela min neqilandê Heqil Umarî min got Heqil Umarî lem eskerî ye Xwedê biqedîn salekê ye Xwedê biqedîn lay min. E. Heqil Umarî piştî Heqil Umarî ew neqilandin dîsa çû Îca navê çî Kesra, Hermûşiyê, Reqayê. Wela Reqayê ma. Şeş meha Reqayê ma. Ça heşt meha dor heşt bi heft li Reqayê ma. Elmûm îcazî wî herz dihat îcaze ez diçûm wî tanî û mî dibir. Ez bi seyara xwe wela mir diştexilî digoya baba ez zûciya ne jê wextê sarê ê heval heba ew tanîn. Tu neba ez diçûm. Newroza par a 2019 berê îcaze bû. Rabû mir şexilî pazdê meha siya 2019 de. Baba wer ji bo ez Newroza Newroza xwe bikim lê min bigot wela eyb e mofedî îro deh rojê te tu li malê îcaze wela mofedî dike. Hingî da ser min baba baba rabû ez çûm milê xist ji vir û Reqayê. Min dayika yê kir kêleka xwe min got mer îcaza gijê bistî bera îcaza xwe bike. E. Walla me îcaza em çûn ez û cayê çûn em çûn qedir me focî me elmî qedirê me girt Muezzez Mukerrem got xêr ya bo min got hatin dû Mihemed got ehlen û sehlen rabû Mihemed merşand min got hema tê du roja bide me Newroza xwe bike piştî Newrozê ez ê bi destê xwe yî bînim. Walla Mihemed me anî Newroza xwe kir. Bîstê mehê, 21, 22 mehê me ew kir seyarê de me ew bir. Ez tenê ez û yem çûn. Ez giyam Hesekê me dewara panorama derbas kir. Min dî got bise baba va hevalê min heye seyareyê bê tu ne teab. Ez wê mê herim ev dûr. Ê me got de baş lê mûlo. Wela man heya saet 10 11 sibeha li dewara panorama Hesekê. Lê min got ka nehat li hevalê dileyê min. Rabû min tewkelî bi Xwedê kir me ew bir. Me ew bir qet'a wî di wê roja xwe ez vegeriyam. Sê roja li qet'a xwe ma. Piştî sê roja min dî mir ştexilî. Çi dike baba te derase vekiriye? Min got na. Evîn piştî bû sê de xelas bû. Got va ez herim Baxozê. Lê min got her Baxoz çi çi te lazim Baxoz? Got ew ê min got ew ê te bivin. Got na wallah ez ê herim. Lê min got ner. Got baba ez herim deh roja ez bêm îcaza da wî a tesrîhê yê. He. Ê min got lê min de tu çû li xwe bixate bi he te bi. Xwedê bi te û hevalê te re bi. Walla sê rojî li we qede diri Baxoz. Diri Baxoz di roja min dî carkê saet çar telefona min lê xist. Walla min telefonê nerî nerî Mihemed e. Ha lê Mihemed tu çawa yî walla silav kir. Walla me got malim çi dikin. Telefonê min şexilî şixulê sê deqa min da ca wî bi ca xwe re ştexilî. Got ez Baxoz im got lê me tişte hebe. Bi ca xwe re ştexilî bi hevjina xwe re ştexilî. Ê me got xwem qate hebîbê. Xwedê bi te hevalê te re be. Walla piştî me telefon girt saet bû pênc pênc û nîv min dî dîsa telefona min lê xist. Di wê rojê de. Telefon lê xist wala min dî min telefonê nerî reqma ey komîtanî wî malimî wan cem min in min nerî malimî wî qadî wî qadê focê. Got merheba yabo ser çava yabo. Got yabo Mihemed wala cargê Mihemed sekinî dîsa di cara Mihemed min got xêr e Mihemed hevalê yek hacîn. Min got ana Mihemed biştexilî. Got erê wala ana Mihemed. Got ter şexilî bes saet 5 Lexm bar fecirî. Serê te saxviya bû. Ez şexinim ce dayikayê çi yê min got çi çi ez mam bi behetî wilo sekinî min got le heme şehîd ketî. La min got saet 4 min şexilî û 5 saetek nabêna iştexalî wî ê dîsa elmûm me dîsa yekî nekir dîsa min telefona Mihemed xist. Min lê xist lê xist lê xist lê xist ve nekir kesî. Min dîsa lê xist min wela min dî raştê. Raştê şifêrê ê heva malimî wî. Ez wan nas dikim merheba emo ev nî ev na ereb bû. Min got hebîbî el xeberiyê sehîh wile la got emo beqiyê heyatek. Got welle sehîh emo. Îca Mihemed 20 rojêr mabû 25 rojêr mabû xelas kir eskeriya xwe elhamdulillah Mihemed Serbilindayî şehîd şehîd ket ber şerefê namûsê de elhamdulillah. Pênc salî min re bû heya me ew zewican bû 15 salî min re bû zêde yanî deh pênc deqa ez bê wî dernedikim ez bê wî dernediketim ez bê wî dernedikim yanî biçûwa ku de min re bû mirafiqê min bû yanî ne kurê min bû birayê min bû birayê min bû bira hevalê min bû hevalê min bû zêde yanî Mihemed. Yanî ne sebira wî bê min dihat û ne a min bê wî dihat. Telefona dawî got de yala bi xêr haya te ji te hebe û înşellah ez ê bêm hema van sê çar roja ez ê bêm temametî. Temametî ez ê bêm. Ê piştî ilmî şehîdbûnê hat û elhamdulillah min got va temametî hat. Em ji bo şehadeta wî em serbilind in elhamdulillah û di ber şerefê de û ber namûsê de. Û em gelkî mirtah in elhamdulillah. Piştî ku bavê şehîd ji me re behsa têkiliyên xwe bi kurê xwe re kir, di dawî de got ku ew ne wek bav û law bûn, ew zêdetir hevalê hev bûn. Roj û bîranînên xweş ji bîra mirovan nare. Hevjîna Şehîd Mihemed bîranîn û rojên xwe yê bi hevjînê xwe re jiyan kiribû ji me re parve kir. Ez Xilat Es'ed im, hevjîna Şehîd Mihemed im. Em du sala bi hev dûr ma, salkê esker bû, em du sala bi hev dûr ma. Baş bû, ji min hez dikir. Wele zikreyatî wî wilo gelkî ji seyarê hez dikir, tiştê hesina hez dikir. Eleqeta wî digot ji keçika miqate ji min digot her çû cihê xwe telefonê ji min lê dixist digot keçikê miqate bi jê hez bik. Digot ez hem eskeriya xwe ez xelas kim ji ez ê bêm malê em ê cem hevdû bin em nema dûrî hevdû dirin. Hemdile ne tiştekî pîs kir ma serê me ji ber wî bilind e hemdile. Zarokê me ma mezin bibin ema wî serê wan ji ber bavê wan bilind bin bavê wan çû tişkî riya rast çû. Li ser bîranînên zaroktiya Şehîd Mihemed bi xwişkên wî re, xwişka wî bîranînên xwe wiha anî ziman. Ez Sena Es'ed im, xwe şehîd im, xwe Şehîd Mihemed im. Xwedê birê me yanî ez ser serê wî re bûm, ez jî wek hevala bi hevdu re bûn. Û gelkî me ji hevdu hez dikir. Rastî em wek hevala bi hevdu re bûn, em diçûn digeriyan. Di malê de jî em ser serê hevdu re bûn, me ji hevdu hez dikir, me baş bû yanî ji gişar baş bû, te'dayî li kesî tune bû, ji hevalê xwe re ne ji kesî diqeherî, baş bû. Em mal bûn û ji nifşkê dûlat bi rastî henekçî bû jî yanî me digot derew yanî belkî ino hevalê xwe elimandî wilo gotîn û ez şehîd ketime. Piştî sê roja heta ino hat wilo yanî em sedimî man yanî heta ana jî yeqîn nakin şehîd bû. Heta sibê min qala yê bikin xelas nabû û ma zikret yanî ji bîra me nare. Hemdile serê me ji ber bilind e, em ji bîr nakin. Seher Es'ed im, xwe Şehîd Mihemed im. Ji me hez dikir û me jê hez dikir. Birê me me got yekî tenê ew wê mezin e malê de. Ma hemû tiştî tê bîra me. Zaroktiya wî, xurtbûna wî, çû eskeriyê, zewicî, zarokê wî tê bîra me, herim tên vê dekê em diqeherin ser wî. Delalî bû me jê hez dikir. Hêfa ji seyarar dihat, ji dirasar dihat, hêfa ji van tiştar dihat. Wilo di nav zarokan nedinîst, wilo xwe dihesiband yekî mezin, wilo viya mezina ji xwe dikir, ji xwe hez dikir. Carna wilo zarok bû me çek lê dikir, me çek jê difesiland. Yewlo yewlo xorta me jê fesla me cû me da bavê min got jê sûreta bigir. Wextê mezin û me dayî. Û me qî nedikir mezin bibi bibû xort bibi zilam. Elhamdulillah bû xort bû zilam zewicî zarok wî çêbû. Serê me ji ber wî bilind elhamdulillah. Dihatî cazê em nedihatin cem wî. Cana ji min telefûnê dixist bi seyarê dihat dû min got çima tu nayî cem min ma vaz hatim îcazê çir tu nayî. Mijar diguherê birê me zê bêm karê me heye karê xwe bikim ez ê werim. Dihat seyarê dû min dihat danî vê dekirê me. Bê me da timî ji min telefûnê dixist. Telefûnayê her sê çar roja du roja ji min lê dixist. Wilo sebrayî nedihat. Cana jê çar cara ji min lê dixist. Heyat bû êvan. Pênc derba ji min lê dixist sebrayî nedihat. Wadê esker bû li cihê xwe bû. Axir car piştî çû Eyda Nîroz tedî li vê dekê bû Eyda Nîroza xwe kir û hat cem ê êvarî hat cem vekera a lay xeltika min a dawetê anî. Vekera anî dawetê anî hat dîvîdiya min got ka seher dîvîdiya te ez ê bin vekerê zemanî ez ê lê bina bo sibê ez hem cihê xwe. Min dayê rabûm dayê û Ji wê çaxê di bir neştexilî heya du roj sê roj qediya xwe em ji min telîfonê xist sena. Got laf heme şehîd ketî min yexî nekir. Got çilo şehîd ketî? Telîfon girt min rasten telîfona yê xist min lê xist kesî ra nediştê. Got ez bazdanî dinya baran bû herî bû. Spasî bazdam hatim cem a bavê xwe. Got kê ji we gotî dibî hevalî ji min re lê xistî got ya şehîd ketî. Me yexî nedikir. Û şehadeta wî serê me ji ber bilind elhemdulillah. Ez li apê Şehîd Hemed im. Bi rastî Şehîd Hemed destpêkê de wextêk çêbû ama tenê bû hîd bû. Wilo delalî bû li ber dilê ca xwe bav xwe. Li dawiyê ew çêbû lawkekî delalî bû jê hez dikirê. Navê kirê Mihemed ji ber berê cîrankê me hebû Şehîd Mihemed Ebdo bû. Wî jî me navê rakir. Me navê Şehîd Mihemed Ebdo lê kir. Riya pê ama riya wî girt, riya wî berneda. Riya Şehîd Mihemed Ebdo berneda. Ji ber malbata wî ji malbata welatparêz bû, ji ya wî bavî di vê riyê de bûn. Şehîd Mihemed ji destpêkê de hema rabû, emrî bû heft heyt salî. Ciya wî bavî Wehîdê malê bû, kar dest wî diberdan. Berg bavî jî Wehîd bû, tenê bû, mala wî başka bû, kar dikirê. Derase jê bû, pîkab jê bû, kalî karî tim çolan bû. Destûr bi xwe re çekê emelê bû, ê kar lê bû Mihemed. Bavê xwe re alîkar bû. Mihemed heya ki di dema ki çû Mûsim jî bavê xwe re Mûsim de bû, navîna eskeriyê hat, çû eskeriya xwe kir. Navîna eskeriyê hat, çû eskeriya xwe goziyê eskeriya xwe las kim. Ez ji bo yanî ber welatê xwe de ez wisa malbata ku welatparêz bû gozî bikim. Eskeriya xwe las kir. Fetrakê hat icaziyê rokê axirî bû ji ceza xwe. Axirî bû ciya xwe bab xwe got got ez fedî dikim ez ê çilo rok ser hestî ez ê herim. Rabû ciyayî babî kir siyarê yî bir Heqil Emerê. Her du pêr çûn. Pêr çûn cem da hevalê wî got wela Şehîd Hemed rokê wilo ser ketî icazayî dixwazê yanî wek yekî fedî kir gî çilo ser hestî. Rabû bû ciyayî bavê pêr çûyê dikê ciyê wî şevder cem ma û Malbatek nas kir nav kar de ne û pê re alîkar dibûn. Şehîd Mihemed ti carî yanî. Xwe nedikir kêmaniya. Ji ber ji ewla destpêkê di nav malbatê wilo rabû, wilo tenê bû, kar dikir, çavî ji kar nedişkest, diçû dihat, heriklî bû. Emrî neh salî, heşt salî û neh salî bû, siyare di bin de bû. Siyarek bavê Hondayê hebû di bin de bû. Dêrek nema neçû. Ji Amûdê diçû Dêrî, diçû Reqa, diçû yanî çi devera heba diçû. Wilo sankî zê biçûk bû jî bes hema jêhatî bû. E, jêhatî bû. Yanî çavê jî nedişkest. Te sûn bixwara, hevalê jî digot, digot hema te sûn bixwara, hes şeveqê radibû kar dikir di noqta xwe de. Kar dikir heya êvarê. Rextî sîlahê girêdayî bû. Û digot hema digeriya. Ji ber li wî welatî berî her eskeriyê jî li derdora dêrê wan karê dirasa dikir, mintiqa nas dikir. Wan re bû alîkar bû. Carna jê digot komîtanên wan me re nê rê pêş wan dikir. Ev filan gund, ev filan derê ji ber nas dikir însanekî herekayî hebû. Fêm dikir, zane bû. Eydekê hat îcazê. Hat îcazê keçike kuya hebû. Ji keçika xwe kir siyarê dê bi rastî hat cem me. Heya rojê eydê ji çekî lê bû. Çekî eskerî lê bû. Bi gula me tê te heya vê eydê jî te wilo çekî eskerî digo apo kêfa min jê rtî. Kêfa min ji çekî eskerî rtî. Wilo nedigo mesela va ya bi bi rastî şehîdê me jî hene, malbatê me hene, mal xalê me hene. Yanî dor deh Tevî 12 şehîd hene jî. Nedigot xwe wilo mezin nedikir ema sankî wilo demokratî bû bi hevalê xwe re bi her kesî re ne yanî xwe wilo mezin nedî. Tim ruhê hevaltiyê hebû lo. Elhamdulillah û dibê şehîd ket jî û serê me ji ber bilind e. Şehîdê Rometî rastî ew jî wek van malbatê me ne şehîd a û em bejna xwe li ber her kesî tê û bavê şehîd Ev jina şehîd em bejna xwe li ber wan tewînîn em jî gelkî kêfxweş dibin ku em jî şehîdê me jî wek şehîdê her kesî û spasiya we dikin. Ez Wefa Es'ed im. Ez keçika apê Şehîd Mihemed im. Şehîd Mihemed yekî gelekî delalî bû. Şehîd Mihemed çûkaniya xwe delalî bavî wî ra kir. Pî pî bavê xwe re bû sûka, devera, beldê, derbî Hesekê wan giş pê re bû. Wextê mûsim, wextê teslîha derasa wan jî bavê xwe re bû. Yanî kiribû wek xortekî. Emrî ser pênc salî re bû. Yanî hîn nebûbû deh wî kiribû wek xortekî ji xwe re. Kar alî wî her tişt dikir, diçû sûka suxrayê giş dikir. Yanî xwe kiribû xortê malê ji bavê xwe re û gelkî baş bû şehîd ket, li dêrê şehîd ket. Erê wele û şehîd Mihemed yanî ez çi bêjim şehîd lawkekî gelkî baş bû, delalî bû, ji aîlê hez dikir, ji cîrana hez dikir, ji malbatê yanî serî wî nerm bû, gelek ji malbatê hez dikir. Yanî me li ku bidîta em keçikê apî wî bû me li ku bidîta silav û û çawa ne û çilo ne û çi lazimiyê we ne ka ez we bigînim filan derê yanî gelkî baş bû Xwedê erê û şehîd Mihemed yanî ew jî şehîd ket wek van şehîda û qase şehîd serî me li ber şehadeta yî bilind e. Xwedê ez dibêm carkê li sûkê dît ji xwe wed'î wî ew çîkayê ji bîra min nare wilo biçûçik bûm li sûkê dî ez û keçikê xwe çûbûm sûkê xirad mira ji me lazim bû bi seyarê çav me ket daket me îtîbar layê apê min bû beşmer digot me dikê gelkî baş bû îhtîrama me digirt daket me dikê wer ilim zê we bigînim malê yanî bi zor min û keçikê min seyarê kir got ilim zê we bigînim malê me birî malê yanî gelkî baş bû henûn bû. Em keçikê a bûn bes ji me re digot me dikê hingî henaneta wî hebû baş bû. Piştî şehadeta wî tedî jina yê ducanî bû piştî keçikê ducanî bû xwedê kurekî didayê kurkiyê wî navê wî rakirin kirin Mihemed kurê wî nefsa wî gelkî xweşik e eşqer xweşik yanî ca ca wî bavî dibê hêla Ew Hemedê me va ev em li vî dinerin ew Hemed tê bîra me. Nisbê ji me re jî gem em malbat giş gem çav layê wî dikevin em dibêm Hemedê mezin e. Keçika wî ha keza, hevjîna wî ha keza wilo em em bê vayê Hemedê wan Xwedê Hemedek bir Hemedekî dida wan. Wilo her çar keçikê min mezin bû tê bîra wan wî nas dikin xweş wî nas dikin. Carna sûretnî wî dibînin ya qala şehadetê dibe qala zarokê çî dibê şehîd namirin ya wilo. Ew jî dibê yadê wek Şehîd Mihemed e. Ez dibêm ew wek Şehîd Mihemed e. Ê minî mezin tê bîra wan, lê ê her duê minî biçûk wî nas nakin, wî nedîtibûn. Qan carna tiştekî şehîda çê dibe seyarak me derdikeve hevala ji bo meşekê ji bo tişkî zarokê min dibe qey ew jî yanî bûn wek şehîd Mihemed ev jî ev şehîda ya jî wek şehîd Mihemed wek hev in delalîn. Û ez dawiya wê dibêjim şehîd Mihemed we bi qasî 11,000 şehîda ye û serê me ber şehadeta yî bilind e û em dibêjin şehîd namire û şehîd namire. Em spasiya malbata Şehîd Mihemed dikin, bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Heya xelekek din li beramberî me bin.